Belê temaşevanên hêja li bo ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser biryara Rûsiyê ku vîto bi kar aniye me mêvandariya rojnamevan Deysem Hacî di rêya Skype vekiriye ku li Elmanyayê li gel min e. Mamoste Deysem dembaş dema ku Rûsiyê biryara vîto li dijî dirêjkirina dema vekolînên taybet bikarînana çekên kîmyawî li Sûriyê digirê ber ango bi kar tênê, dixwazê bigihê çi meremekê? Destpêkê de ez dixwazim bêjim wek wek kerem kirî di rapora we de hatî diyarkirin û bi rastî ev ne cara dehê ye rojekî reş di dîroka Sûrî de derbas dibe. Bi rastî ev ev cara sedê ye û biya 200 û biya hezarê jî. Ji ber pirsa te me Rûsya berjewendiyên pir di Sûrî de hene û naxwaze dev zilamê xwe biqerê û dev ji dostê xwe biqerê û bihêlê tenê di sahê de. Mebesta Rûsya ji vê meselê tê hema her piştgiriya rejîmê bike û taze jî piştgiriya rejîmê dike bi çek, bi mal, heta bi zilama, bi can, bi her tiştî piştgiriya Rûsya dike. Ne wek kesên dî wek heger em bêjin Amerîkan bi dostaniya Amerîkan ketine bi dostaniya istinkarat û îdanata û kexeza û dera de ev mesele holê çareser nabe. Her kes jî dizanê rewşa Sûrî bi vî awayî safî nabe. Heger Meclis El Emin di baweriya min de heger 5000 carî dijî rûnê wê her 5000 carî dijî wê wê vîtoya Rûsî bibîne. Ji ber ku diyar û xuyayî ye enê ev mesele Ev mesela dibe wek şanûkiye di serê miletê miletê Sûrî de dibe. Rûsya berjewendî wê hene û û bernadê û û em e û Îran jî li pişta we û dev ji dostê xwe bernadin û dev ji zilamê xwe naqerin ne wek ne wek mihwerê dî wek em bêjin mihwerê mihwerê xwe dêxê Amerîkan û xwe dê Amerîkî û Ewropî û Asdîqayê Şe'bê Sûrî ne wek wan ne ew Spehîtir li tanişta zilamê xwe disekinin, ne wek mihwarên Amerîkana we hevalên xwe berdan û asdîqayê xwe berdan û milat hecirî û milat tê kuştin û milat di ava de dixeniqî û milat di binê kona de ne wek yanî ev e mesele. Baş e mamoste Deysem, dema ku Rûsya vî mafî bi kar tênê, wê çendê dê xuyakirin ku razî ye li ser bikaranîna çekên kîmyawî li dijî sivîlan. Ew kesên ku çekên kîmyawî li dijî sivîlan bi kar tênê bi tawanbarên cengê tê naskirin. Bi vî awayî Rûsya jî yek ji tawanbarên cengê nayê naskirin. Yanî ev ev tiştek bêjik e yanî yanî Rûsya ne bi mesela kîmyawî tenê de tê tawanbarkirin. Me me yanî me mesela xan Xan Şêxon de û Xazî Sarîn hat çare heyva çare çare heyva Nîsana borî de hatî hatî bikaranîn heştî kuştî çêbîn de eger em fekin wa rojin pîşiya Xazî Sarîn eger fekî meselen bi hezarê bi hezarê mecazirê di serî wî miletî de çêbîn û û û û ew meclis li emin pêdeng dimîne yanî sedê sedê tiştê xerîbtir jî me dîtin yanî me dîtiye yanî me dît wek miletê Sûrî bi qafîla yanî bi gemiya gemî wan noq dibîn ew gemî carna gemiyên jê gemiyên jê belkî 200 300 insan tê hebîn. Mamoste Deysem pirsa me ew e dema ku Rûsya bêdeng e li ser bikarînana çekên kîmyawî li hember sivîlan Ew jî weke rijêma Sûriyê bi tawanbarê cengê tê naskirin yan na? Belê belê min ji te re got yanî yanî şirîk e şirîk pê re yanî heval e pê re yanî yanî ew yanî ev ev Rûsya ev ev ne cara ewil e şirîkê wê tawanbarê ev bî cara hezarê ma madem kî em berçavê xwe bînin metarê Hilîmî me hatiye di wir de me hatiye bo çi hatiye di wir de? Hatiye deqene çekî deqene deqene piştgiriya Sûrî bike. Sûrî çekî kîmyayî bîne pêk bîne pêk bîne û şerî bike û û sivîla bikuje û milat bikuje ma ji xwe şirîk e ma ne şirîk e her yanî em dizanin şirîk e û lê vir de yanî dixwazim tişkî din diyarkirin ji temaşevanan re divê her kes me bizanê Rûsya û Îran dev ji Beşar el Esed naqerin. Belê. Heta heta xwîn di meynûkê wan de heye ew dev ji Beşar el Esed naqerin û di vir de jî yanî heger em muqarene bikin navbera meselen wek bîne du mihwer meselen mihwerê Rûsî û mihwerê Amerîkî. Meselen mihwerê Rosî bêhtir xwe didê pêş, bêhtir ber ber zilamê xwe de, ber dostên xwe de, ber Beşar el Esed de xwe têşînê û vîtoa pêk tînê û arî arî qesfa Tahra heta piştgiriya cêşê Sûrî di qesfa Tahra hemî tişta de pêk tînê. Yanî ez ji te re dîsa dubare dikim, yanî heger Rûsya tedexul di Sûrî de nekiribe her kes zanê yanî Sûrî min tê yanî rejîm çûbî û xilas bî bî lê lê ev ne cara ewil e Rûsya tê tawanbarkirin va rûreşiyê her roj Sûrî de dibê. Belê. Belê. Mamosta Deysem, dema ku Rûsya vî mafî bi kar tênê, eva bûye cara dehemîn car ku dema biryarek li dijî rejêma Esed tê standin, Rûsya mafê vîto bi kar tênê. Ev çend jî nîşane wê wê yekê nade ku Rûsya şikist Sûriyê de aniye, siyaseta Rûsiyê di Sûriyê de şikist aniye? Rûsya yanî ez dixwazim tişkê cihê şîrove bikim. Yanî heger Rûsya bizaniya yanî ew bawerî cem heba ino terefê dî terefê Emerîkan û terefê Mamoste Deysem eger eger tu bikaribê penceya xwe ser maykê bide alîkî qene dengê te bi başî bigihêm. Ez ez dûr bixim a nêzîk me ez Penca xwe penca xwe ser rake. Welê baş e. Eh gelek baş e fermo mamoste Deysem. Yanî heger heger Rûsya di wê baweriyê de ba ino wê Emerîkan bi rengekî cidî ser vê meselê tê disekin ez di wê baweriyê de me ino Rûsya xwe vîto pêk nedanî. Ji ber ku ew bawerî ew îhsas li cem Rûsa he cem Rûsa he ino Emerîkî bi vî vî bi va awayî wan razî ne. Heger Emerîkan pê ne razî ban, Rûsya bi xwe nedikarî vîto pêk vîto vîto pêk bînê. Em ê ez ez ê piçekî li dîrokê vegirim. Dîrokek nêzîk em hemî jî pê dizanin. Sala 2003 de hinga Meclis li em rûniştî û Sedam Hisên tawanbar kirin gotin çekê kîmyayî li ba te heye. Belê. Hingê de li hingê de heta Fransa jî Fransa jî di xwe de hevalbendê Emerîkana Emerîkana dijî dijî Emerîkana derket got çênabe tu şerî pêk bînî tu şerî kar bînî dijê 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 Sedam Hisên de. Em George Bush rabî ser got got ez tenê mabim got ez ê şerî bikim. Û bi lingê xwe lingê xwe li tawlê da û hemî tişt qulipand gote ez tinê mabim ez ê şerî bikim. Emerîka birayê min yanî mamosta Emerîka bixwazê wê wê pêk bînê û nexwazê wê dihêlê welê. Yanî ev ştexalî jê re navê. Bes Emerîka jî Emerîka jî gotiye Emerîka dibêje eger hat û ez tenê bimînim bi tenê bimînim ez ê berdewambûn yan dema dirêjkirina vekolînan li Sûriyê ez ê berdewamiyê pê bikim. Eger hat û di qadê de bi tenê bimînim. Em hêvî dikin pêk bîne lê em ê lê em ê tiştî bêjin ev mesela ya ya Haylî gotiye El kîfah min ecl el edale. Belê. Mesela kurdî dibêj dibêjin me wek dibêjin dibêjin me me ew li deştê jî dît na û me li zozanê jî dît yanî me Amerîkî li pêşiya Xazî Sarîn jî dît me li piştî Xazî Sarîn jî dît yanî em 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 ji Amerîkana pê umûd bûne yanî heger Emir heger Amerîkana Mesela Sûrî çareser kir ba dikarî sê heyvê ewil de safî bikê. Enî ne gaz sarîn çêdibî û ne vîto çêdibîn û ne Rûsya dihat halê û ne Îran dihat halê û ne ev milet koçber dibî. Lê Emerîkan naxwazin mesela Sûrî çareser bibe. Ji ber ku Sedem jî çi ye mamoste Deysem? Sedema ku Emerîka naxwaze krîza Sûriyê bê çareserkirin? Sedema naxwaze. Sedema sedema naxwazê ya yekemîn dixwest ev dixwestin ev mesela DAIŞ ji xwe re pêk anîn. Yanî yanî mesela DAIŞ feyda Emerîkana û heta feyda Ewropayê jî gelkî lê hebî. Yanî DAIŞ'in Emerîkana DAIŞ'in Emerîkî cinsiyên Emerîkî bûa û DAIŞ'in Ewropî eger em bijin DAIŞ'in Frensî, DAIŞ'in Almanî, yê Rûsî, yê Nerwêcî hemî hatin devera me de. Hemî di wir de şerî dikin. Eva jî yanî ev yanî berjewendiyên Amerîkana gelkî jî di wir de hene. Yanî ev şer heta niha çareser nebê. Hema Amerîkan diçin û tên dibêjin ewlewiya me tinekirina DAIŞ e. Ê baş e tinekirina DAIŞ e baş e me ne ew miletekê tê tê qirkirin, tê koçberkirin. Yanî heta gazê sarîn û kîmyawî ev cara çarê ye lê ev cara dehê ye û salê ye gazê sarîn û kîmyawî hat û top û tara û lê li ser serê vî miletî dişuxulin. Baş e bes ma Emerîkan ma hema tu bes tê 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 berjewendiyê xwe pêk bînî. Tu bêjî ewlewiya min DAIŞ e ê pişt û tê tê xilasî henî tu wî milatî tê bîlî welî tu wî milatî bîjî tu wî milatî bîlî eza bi wan te wella feqatilû nizaçî yanî ev mesele hemî jî yanî milatê me yanî em ji DAIŞ xilas bîn em dixwazin ji rejîmê jî xilas bin eger em ji rejîmê jî xilas nabin bila Amerîkan kerem bikin yanî bila hema girtiyên me derêxin. Nêzîkî 500,000 girtî îro di heps û zindanê de. Bila Amerîkan vê tiştê bikin, madem ku hûn vî tuwa nikarin pêk bînin, kerem ku ji me re hepsçiya derêxin. Hema daxtekî daxtekî bikin hûn hûn nîvê hepsçiya derêxine. Nêzîkî 500,000 hepsçî Sûrî wê di zindana de ne. Amerîkî madem ku Mamoste Deysem dema ku Amerîka naxwaze krîza Sûriyê çareser bibe ji bo berjewendiyên xwe, her wiha Rûsya jî ji bo berjewendiyên xwe piştgiriya rejîma Esed dike û ku zilamê wê tê naskirin. Paşeroja Sûriyê wê çawa bê? Çi çareserî jê re baş e? Paşeroja Sûriyê yanî hema her ne destê miletê Sûrî de, hema dîsa eyn destê Rûsya û Amerîkanê de. Heta Amerîkan û Rûsî yanî dewletên dewletên hêz evên zilhêz ev dewletên xurt lev nekin çareserî jê re nîha hema wê bimînê welî. Lê vêca tişta tê xuyakirin yanî niha bi wek tu bêjî ev şeş heyve û heta niha yanî piştî yanî wek tu bêjî nexşê Sûrî tê diyarkirin. Nexşê Sûrî çawa tê diyarkirin? Yanî tara û qesf û biramîl û derneman ew sekiniye ew tiştekî baş bî. DAIŞ niha berû berû xilasbînê dibê. Tê xuyakirin de yanî berçav e wê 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 di dever wê di dever wê sê dever di Sûrî de Sûrî de bên avakirin. Devera Emrîkan ji ji ava mezin heta ava Fûrat e ev dever ev ev behra Emrîkan e û ji ava Fûrat heta Şamê bibê wê wê bibê wê bikeve behra behra Rosa de û Idlib û Efrîn ew der wê wê bibê behra wê bibê behra Tirka. Yanî ev ma yanî Hil çareserî di destê me de ba gel yanî çareserî miş yanî problemî di vir de çareserî ne destê opozisyona Sûrî de û ne destê Kurdê Sûrî de û ne destê rejîma Sûrî de û çareserî ne destê Îranê de û çareserî ne destê Fransa de û ne destê Ewropa di destê du kesa tenê de ew jî Emrîkan û Rûs e. Emrîkan û Rûs kengî programên wa pêk hatin divê programê divê bernamecê wa herin serî programê wa neçin serî mesela Sûrî mustehîl e safî be. Baş e mamosta Deysem, dema ku Rûsya û Amerîka rêkeftin berî demekê, piştî hişkerekirina naveroka rêkeftinê her aliyekî li gor berjewendiyê xwe naverok hişkere dikirin. Heta weke niha hêştan her du alî yektir tohmetbar dikin. Hê di qonaxa rêkeftinên berjewendiyên xwe de ye, li ser berjewendiyên xwe rêk bikevin. Kengî wê berjewendiyên gelê Sûriyê bêne berçavgirtin û li ser wan rêk bikevin, çarekê ji bo gelê Sûrî bibînin. Ji xwe ev e probleme. Ê dem, eger dikaribe demeke ji min re diyarî bike, li gor nerîna te. Belê kerem ke. Dîsa dubare bike min taze sehne girt. Got eger dikaribe dem, dem jê re heye ew rêkeftinê kengî yê kirin û çareserek ji bo gelê Sûriyê bê dîtin. Dem ti kes nizane çi ye. Dem em nizanin dem kengî ye. Yanî em jî dixwazin dem xwestka îro beriya siba be lê dem destê Amerîkan û Rûsa de. Yanî heger tifekî Sûrî tifekî Sûrî yên kesin behra Rûsa mirtahtir in. Yanî li erdê xwe de ne, cihê xwe de ne, welatê we xira nebûye, xwedî meaş in, xwedî çek in û her tişt in. Lê ti fekî nexşê dî, fekî nexşê xwe yê yên yên bîn azdiqa şe'bi yê xwe kirîn azdiqa şe'bi Sûrî wek Amerîkana wek Ewropa tê ti fekî halê milatê we yê koçber bîne, binê kona de ne, koştî yanî hebiscî ji wan e hema her tişt Her tişt ji yê terefê ji terefê dî ye ne ji terefê ne jî ji terefê roz e. Heta niha yê xasir li ekber hema her bêhtir ji terefên ji terefên Amerîkane ne. Yê xwe yê xwe yê yê xwe yê xwe xwe yê xistin ser terefê Amerîkane de û weratên jî. Belê. Belê. Baş e mamoste Deysem, niha civaka ewlehiya asayîşa navdewletî cihê komkirina hemû hêzên Welatên zilhêzên dinyayê ye. Eger duhî li ser projeyekê ku ew jî proje Amerîka pêşkêş kiribû li ser dirêjkirina dema vekolînên taybet bi karanîna çekên kîmyawî li Sûriyê, Amerîka dem û dest ewa bibûre Rûsya dem û dest vîto bi kar anî, Bolîvya jî piştevaniyayê kir. Niha di dema niha de nakokî ketiye di navbera di civata navdewletî ya asayîşa navdewletî de. Eger nakokî li wê dirê heye, wê çawa rewşa Sûriyê çareser bikin? Enê min ha ji te re zanî mamoste min ji te re şîrove kir yanî. Baş e wateya wê çendê jî nadê ku civata asayîşa navdewletî nikare bi erkê xwe re bê. Yanî civata yanî yanî ev mesele yanî ev mesele yanî yanî ev ca ev ne cara ev ev cara dehê lev dirûn wek te kerem kirî gotî. Ew Nîkî Haylî dibêjê Rûsya teqbel bi îstixdam eslihê kîmyewî fî Sûriye. Mendûbê Fransa dibêjê Fransa teş'er bi zuhûl. Mendûbe yê yê Brîtanya dibêjê dibêjê Rûsya teqûl Rûsya tuqewwit te'zîz selam fî Sûriye. Yanî yanî hûn çûne yanî hûn rûniştinek çêdibê hûn yanî min xwe ji ber xwe ve em miletê Sûrî zanin netîce çi ye. Yanî em zanin netîce yanî tiştik nîne yanî quwetik quwetik hêz nebê û û û û li Beşar nedê ka wek Sedam Hisên wî wek wek Sedam Hisên hinga sala not not û yekê de pêçeng kirin û pêper kirin û metarat û der ew yanî bere nayê yanî yanî sab'a mustehîlat e nizamê Sûrî nizamê Sûrî nizamê Sûrî welî ber ber vê meselê te de bi rehetî kî werê yanî Nikki Haley dibêje el kîfah min ecl min ecl el edale. Kîfah min ecl el edale yanî Obama jî reîsê reîsê yê berê Amerîkana Barack Obama jî digot xita elê bi cem me nebe xita bê heye. Eve Obama çû jî me xita bê nedît. Ez di wê baweriyê de me yanî niha welê yanî wek dibêjî hingî em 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 dil dilsar bîne ji vê meseletê Amerîkan hêdî çi bêjin em miletê Sûrî yanî hêdî nema baweriya me bi Amerîkana tê. Yanî xita elif çû got em ê dest ya bê bikin. Obama çû xita bê jî çû. Ev hej navê el kîfah min ecl edalet. Kîfah min ecl edalet dikarim ke dest pê bike. Kesî destê wan negirtiye. Baş e, Dest pê bikin em hemî ki Kurd ligel kî ji alî hevpeymaniyê bikin baş e, mamoste Deysel. Lê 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 em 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 miletê miletê Sûrî pê guman biye pê umûd biye ji mesela Sûrî. Mamoste Deysem, Di dema niha de gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê li gel kîja alî hevpeyman bi baş e gol nerîna te? Di baweriya min de her du teref yanî em Kurdê Sûrî em ne terefê Amerîkana bûn em ne terefê Rûsa bûn. Yanî em yanî ber çavê me yanî Yanî berçavê me beriya yanî beriya beriya heyvekî 16 25 Eylûlê de hinga Kurdistana Iraqê ders referandûmê kirîn. Yanî muamere herî mezin ji kî çêbî? Muamere herî mezin ji Amerîkana çêbî. Amerîkana yanî Amerîkana şev û roj digotin Kurd Kurdistana Iraqê hulefayê me yê stratejî ne. Tê dibînî yanî me dît çi muamere bi serê we kirin. Yanî di baweriya min de yanî ne ne dostê Amerîka ne yê heta teliyê be û ne dostê Rûsayê heta teliyê be. Bes mamoste te niha got her du alî paşeroja deverê destnîşan dikin ew dinexşênin. Eger Kurd hevpeymaniyê li gel Amerîka neke û li gel Rûsya neke yê li gel kî ji alî bike? Yani ez yani wê bila bikê ez dibêjim bila xwalê bi dest wan ve bernedin yani ne min pê wan naqedê pê wan jî çênabe te zanî erê em neqda hatin ew dîtin lê pê Amerîkana pê imza Amerîkana û pê imza Rûsa jî yani çareserî nîne yani yani ez dibêjim yani ne bila ne bila dostê dostê Amerîkana sedê sed bin û ne bila dostê Rûsa jî sed bin bila heş xwe hebin. Yanî yanî wek tu bêjî tiştin berçav hene. Yanî tiştin berçav hene ev e berçavê me Kurdistana Iraqê çawa çêbî? Yanî ne hewce em Kurdên Iraqê em em bêjin wela Amerîkan mafê Kurda re ne wê dewletê çêkin û hiqûqil însan ev tişte hemî jî û ne rast e. Û bila em bila em nebêjin Roj jî bi mafê me re û bi dostê me re û bi hevalê me û niza çi ev hemî jî ne rast e. Amerîkan jî û Rûs jî li berjewendiyê xwe digerin. Baş e gelek spas ji bo mamoste Deysem Hacî rojnamevan ku di rêya Skype ve li Elmanya li gel min bû. Mamoste gelek spas.